لباجار و باجاروکین روجاوای کردستانê salvegera serhildana 12 adara 2004 bi girseyî hate bîranîn. Li bajarê Derîkê bi serpeştiya Encumena Xwecehiya Enekesê demijmêr 11 pêşnîv cemawerê kombûyî 5 xwelekên bêdengiyê ji bo rêzgirtinê li şehîdên serhildanê rawistiyan. Di merasîmê de gotina Encumena Niştimaniya Kurd Jaliyê Bengîn Ehmed Birove hate xwendin. تجربه بين تقريبا بيجي صالة او بردوامة ذكرين الخوين خراب وفاشيزدا حزام عربي حتى بكه مسألة تعليم وتغييرات ديموغرافية هندن سوريا ده حتى بكه منطقة كي بود خازه بك حتى حميش قال بنقول هم بده جبل بكار بقى ضمنه بردوام ايش وآزارك وبكشي يرسل بملتي ده يما ام كملتك كردي Piştî wê beşdarbûyên merasîmê berû goristana şehîdan birê ketin û gurzên gulan li ser gorên her du şehîdên serhildanê li Dêrikê Welîd Bedrî û Şahîn Hesen Nûrî Ehmed danîn. Li bajarê Qamişlo jî ku çîrûska serhildana 12 adarê jê vêketibû û paşê li tevahiya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê heta Kobanî û Efrînê gûr bibû, Encumena Xwecehiya Enekesê merasîmeke salvegera serhildanê û rêzgirtinê li şehîdên wê birê vebir. Keçeke Kurd diçe ser gora bavê xwe yê şehîd û ji Rûdawê re dibêje, dema bavê wê şehîd ket ew sêmehî bû. Gava bavêm jiyana xweşdestan ez emrê bi sêhêvî bûm. Bavêm ne ku milahib bû wela şahid bû çû melabê. Eza cema bi bavêm li mal bû jêr telefon hat got şer hey li melabê û bavêm jî çû melabê ji bera şer bike. û gava bavêm çû sê fîşeklê ketin. Yek nava wîrî yek li kêleka yek li distî bavêm jiyana xweşdestan. Li bajarokê Girgêlekê jî merasîma bîraniya serhildana 12 adara 2004 û rêzgirtina li şehîdên wê hate darxistin. Merasîm bi serpeştiya Encumena Xwecehiya Enekesê li Girgêlekê birê veçû. Piştî 5 xwelekên bêdeng bo rêzgirtin li şehîdan, girseya xelkê serdana goristana gundê Girzîro kirin û li wir gurzên gulan li ser gora şehîd Cumert Mişo danîn. Li ser goristanê jî çend gotin bi vê helkeftî hatin pêşkêşkirin. زنگا خودانا چکن دجمنا روج دگلی کرد دیریکی تا عفرینی سری خو هدا شهیدی وی خوینا خوانه شریعه کردستانی پیروز کردن اما جمعنا اجتماعی کردی روجی روجی افسوس خو نودکن بدوامیا کارو خبر سری بازا کردیاتی تماف گلیما جوری و بیجن شهیدی بنا و بجن خبرات طویلن امی بردوام بن دی کارو خبات خبر Serhildana Rojavayê Kurdistanê dengê Kurdan gihande cîhanê. Bi dahan sazî û rêxistinên navdewletî, kiryarên kuştin û gulebarankirina Kurdan, talankirina dukan û malên wan, derkirina xwendekarên Kurd ji zanîngeha Şamê bi tundî şermezar kirin. Êdî ev serhildan şikarteke mezin ya Kurdan bû ku bo yekem car yekîtiyeke cemawerî seranserî pêk hatibû, ku partiyên siyasî jî neçar bûn. Bi hev re eger demkî jî be bixebitin.